Girtina ciwanan û siyasetmedar û çalakvanan li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê hêzên bi ser Partiya PYDê ve berdewam e. Mihemed Îsmaîl, Rêvebirê Polîtbîroya Partî Demokratî Kurdistan Sûriye ji ARKê re got, Encûmena Niştîman ya Kurd li Sûriyê xwe ji nakokiyan parastiye û kesê ku wan nakokiyan dike naxwaze hêza Kurdan bibe yek û ew kes berpirsiyar in eger civaka Kurdî têk biçe û milet wê qebûl neke ku xebatkar di zîndanan de bimînin. Ev girtina va bi rastî yanî xebatkerê dehên sala di nav civata kurdî de xebat kirine, tuhmenên bêla tên tuhmandin ku wela xelaya Naîmê yan meselê eskerî ew ka xelaya ka nîn yanî tiştekî wiha ê ku îro va nakokiya dike bi rastî di nav civata kurdî de. Naxwaze hêza kurdî bibe yek, naxwaze qeweta kurdî bibe yek. Encûmen Îçtîmanî Kurdî û herwesa Tevgera Siyasî Kurdî ji berê ve jî dixwaze kurdan ser hev de bîne û me em dûrî nakokiya ketine û me gelekî xwe parastiye ji nakokiya û em bibin sebeb ji bo nakokî di nav civata kurdî çêbibe ku daîfbûna kurdan tê de heye. Hêviya me ew e ev bira ev kesana dev ji van kiryarê xirab berdin. Civata Kurdî sibe civat têk here em wan tehemula mesuliyê dikin ji ber ku ê ku bixwaze civata Kurdî tê werde Kurda zeîf dike, Kurda qels dike yekîtiya Kurda qet'an naxwaze. Tes'îd dikin û wekû sifzaz jî tê kirin. Em dibêjin yanî civata Kurdî heke têk here û xerabîk çêbibe tevda wê em wan tehemula mesuliyê dixin stûyê wan de. Ji ber ku mumkin e xwepêşandan li Ewropa jî çêbin, mumkin e xwepêşandan Encûmen Niştîmanî Kurdî li her cihekî jî çêke û taliya talî miletê me qebîl nake xebatkerê wî di hefsa de bimînin, tuhmê cizaf û tuhmê wilo xelkê bigirin û îşaakî daxin wila qaîmekî bi hezar kesa heye em ê wan bigirin. Bi tirsekî ji xeyrî mentiqa hatî valakirin ji xorta, ji eskeriya neçar, ji tecnîda qasirîna yê binya 15 salî re ev dixuta tê gil xelkê ser jiyana wa, bajê ku ji xelkê distînin. Ev tengaya hev îca kewadirê siyasî jî dixwazin mentiqê derxin. Evaya xisara miletê me heye, xisara deverê heye, xisara tevgera siyasî kurdî heye. Qediya me pê têşe di bin ecindê terefekî tenê de. Evaya tiştekî xirab e, civata kurdî, miletê kurd tev de wê ber xwe bide û vî tişta he qebûl neke. Di derbarê ew fermanberên Kurd yên ku ji aliyê rejîmê ve ji kar hatibûn dûrxistin, piştre Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyonê biryara qerebûkirina wan fermanberan dabû. Her wiha ENKS'ê jî gotibû dê alîkariya wan bike. Îsmaîl diyar kir ku lîsteya navên wan fermanberan Li cem ENKS'ê ye û çi ji destê wan bê dê ji wan re bikin. Encûmenê Îçtîmanî Kurdî ev lîsta navê ku hatî fesilkirin tev de li cem xwe daniye. Çi derfet hebe, çi îmkan hebe li gorî îmkanê xwe wê karibe alîkariya wan bike. Berê hingê di rêya hemahengiyê de alîkariya wan hinek bûyî niha ew jî rawestiyayê. Heta qonaxek dî em çi çare bibînin em ê alîkariya van xelka bikin. Ew jî. Bi rastî tedhiya danîne. Miletê me hemî qurbanî û tedhiya danîne. Ê mozifê fesil bû ji dewarê xwe ew jî cuzekî ji tedhiyê danîn. Heta îmkanê me hebe em ê karibin arî wa bikin dimnê hidûdê îmkaniyatê xwe.